Dem baş silav û rêz û gel ser nûçeyan. Silav û rêz ji Press 23 ez Huseyna Qasim ji we re kurte nûçeya pêşkêş bikim. Rêdor Xelîl bersiva Erdogan dide. Berdevkê YPG'ê Rêdor Xelîl bi daxuyaniyekî nivîskî bersiva Erdogan da û got, Erdogan û medyaya AKP'ê bi belavkirina wan ji nûçeyên derewî re dixwazin ku nakokiyan bêxin di navbera Yekîneyên Parastina Gel û hêzên hevpeymanî. Her wiha diyar kir û got ku serkeftinên YPG'ê di şerê DAIŞ'ê de bûye sedem ku hêzên navdewletî girîngiyê didin hêzên YPG'ê û zêde dike û dibêje ku em çekên xwe bi riyên xwe yên taybet peyda dikin. Hêjaye gotinê ku Recep Tayyip Erdogan Serokkomarê Tirkiyê berî çend rojan gotibû hêzên hevpeymanî çeka didin YPG'ê û dikevin destê PKK'ê de. Hêzên Sûriya Demokratîk gundê Dêr Cemal li Ezazê kontrol dike. Piştî şer û pevçûnên giran di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û Hereket Ehrar Şam û Cebhat Nesra, Hêzên Sûriya Demokratîk karî gundê Dêr Cemal yê bi ser Ezazê ve kontrol bike û her wiha û ji aliyek dî ve hinek hêzên din gundê Kefên yê bi ser bakurê Helebê ve kontrol dikin. Piştî şer û pevçûnên di navbera wan û rejîmê de dema ku rejîmê bi alîkariya balafirên Rûsî ew gund kontrol kiribû. Tê zanîn ku ta niha balafirên Rûsî bajarokê Endan û Keferhemra, Tilimsêbîn û Heyan û Beyanûn bombebaran dikin û jimarek mezin ji birîndar û kuştiyan hene. DAIŞ mûçeyên şerbazên xwe kêm dike. Li gorî berpirsekî Emrîkî dibêje ku rêxistina Dewleta Îslamî, DAIŞ neçar bûne ku mûçeyên şerbazên xwe kêm bikin. Ji bo bandora lêxistina balafirên hevpeymanî bi serperiştiya Amerîka li ser baregehên wan yên niftê yê ku DAIŞ kontrol dike û her wiha dibêje ku Dewleta Îslamî mûçeyên şerbazên xwe gihiştiye 50 ji sedî û Daniel Gilêzer dibêje ku DAIŞ ta niha milyonên dolara hene ji wergirtina wan ji niftê. 22 koçber xeniqîne. Berpirsê Xefri Sewahil li Tirkiyê dibêje ku 22 koçber di deryaya Îceyê de xeniqîne dema ku dixwestin bigihin Yûnanistanê. Ji aliyekî dî ve 11 koçberê din jî xeniqîne lê sisê ji wan hatine rizgarkirin li başûrê Îzmîrê. Tirkiye sînorê xwe ji bo koçberan vedike. Piştî ku jimarek mezin ji bo koçberên Sûrî li ser sînorê Tirkiyê kom bûne, Tirkiye dibêje ku em ê sînorê xwe ji bo koçberan vekin. Tê zanîn ku ev çend roj bûn zêdetir ji 50,000 welatiyên Sûrî yên bakurê Helebê direvin li ser sînorê Tirkiyê ji ber êrîşên rejîma Sûriyê û Rûsyayê. Lê tevlî ku Tirkiyê gotibû em ê sînorê xwe vekin lê ta niha rê nedane koçberan ku derbas bibin.